عیسا خۆنیشانی شاگرتên xwe dike Markos 16. Îcar çaxê Îsa roja pêşî ya heftiyê sibe zû rabû. Wî pêşî xwenîşanî Meryema Mejdelînî da. Ya got heft cin jê derxistibûn. Ew jî çû xeber da wan ên got bi Îsa re mabû. Ew ên goşîn digirtin û digiriyan. Lê gava wan bihîst got Îsa di jiyanê de ye û xwenîşanî Meryemê daye, bawer nekirin. Piştî wan tiştan wî xwe bi awayekî din nîşanî di duyan ji wan da. Got diçûn çolê. Ew jî çûn xeber dan êdîn, lê ji wan jî bawer nekirin. Pirtûka pîroz, İncîl, silav û rêz xweşk birayên hêja.